Zebûra 30. Ez te bilind dikim, ya Xudan, çimkî te ez bilind kirim û dijmin ser min nedane kenandin. Ya Xudan, Xwedêyê min, min hewara xwe li te anî û te ez qenc kirim. Xudan, te caniya min ji mezel derxist û ji nav yê dikevne gorê sax hiştim. Zebûrê bistirên Xudan re gelî pîrozêt wî, pîroziya wî bîr bînin, şikiriyê bidinê. Çimkî hêrsa wî çawa çavê xwe bigirî vekî, lê şîrnayiya wî temamiya emr e. Êvarî şîn û girî ye, lê sibê zû eşq û şabûn. Min çerxrastiya xwe da got, Ez tu car hîdî nakevim. Ya Xudan, te bi xweşiya xwe çayê min qewîn kir. Lê gava riyê xwe veşart ez tevhev bûm. Xudan, hewar gaziya xwe te datînim. Gaziya xwe dikime mala Xudan. Xûna min ê çi karê bide heger ez bikevim ax berê sar. Gelo xaliyê pesnê te bide, tu rastiya te wî salix ke. Bibê Xudan, min were remê, komeka min rabe ya Xudan. Te şîna min kire şayî û korxê min ji min ê xist. Şabûnê va ez xemilandim. Ku caniya min Zebûrê te ra bistirê, ker nemîne, ya Xudan Xwedêyê min, heta hetê ez ê pesnê te bidim.